Dayikeke Kurd e. Ji gundê Xeşma ye. Gundê Xeşma jî gundekî di navbera Dirbêsiyê û Hesekê de ye. Navê wê jî Kesûme Hec Ehmed e. 60 salî ye. Lê hîn jî li ser xwe ye yanî. Li gundê jî çandiniyê dike. Ew, zilam, keç û kurên xwe bi hev re bi çandiniyê xwe xwedî dikin. Dibêje, ew tivran diçînin, lehanan diçînin, sebanixan, pelan diçînin, dibin li bazarê difiroşin û xwe pê xwedî dikin. Ehmed ji wan re avdanê dike. Ev dayika Şîrîn dibêje, rast e emrê min 60 sal e, lê ez hîn jî karê malê dikim, karê malê gişkî dikim dibêje. Yanî hîn bi pîrbûnê nahese, ji xwe 60 salî jî hîn ne pîr e. Binêrin, fîçereke ciwan heye, binêrin dayika Kesûme çi dayik e. Ez ji xweş mame. Ez û zilamê xwe em ji xwe re diçînin. Keçikê me, xortê me hene. E diçînin, pela diçînin, tivra diçînin, sabanix diçînin, e bexdûnisê, giştikin li hanenê, zehranê diçînin. Ji bona ji bo malê jî û zêdeyê me bijî em ji xwe re difiroşin. E em difiroşin, em pê ji xwe re disebibin. Wexta vê dixin her du ro riya siya vê dixin lawik Ehmed vê dixe Hemed vê vê dixe mitor vê dixe av tê ji ji xudra me re Ehmed av dide erê wexta gemarî bê em eşêv dikin keçik eşêv dikin navî paqij dikin ez hevîr dikim. Ez nanê tenûrî lê dixim. Wexta zarokêm hesebî zarokêm bêriya nan bikin. Ez nanê tenûrî ji wan re lê dixim. Ez nanê sêlê lê dixim. Ez penêr çê dikim. Ez dew dikilêm. Bi xesalê ez dikilêm ha teb'en. E ez kar dikim hîna. Ez hîn erê emrê min 60 sal e. Ez karê malê gişî dikim. Anha mîada pelê silkayî, mîada zehrayî, mîada lihanayê, mîada tivrayê, mîada sebanixê, mîada pîvazê şînê, bexdûnisê, reşadê. Di tebaxê de di di meha temûzê de me re jê difiroş wê çaxê. Wê çaxê mîada tiriyê. Û mîada hejîrayê, mîada şilşiloyê, e mîada sêvayê, e mere difiroş wê çaxê jî. Evana berxamê me kirîne, darê zeytûnanê me ji xwe re kirîne, dar bi sê hezarayî çaranê, e me çandine, e ji bona mûnetê, ji bona zeytê mere wê çaxê jê rahêje ji xwe re, ê bimîne sax. Ji bona mere ji xwe re bikesidîne, ji mala xwe re, ji mûneta xwe re, e zêdeyê mere bi merê bifiroşî jê. Mere ji xwe ser direziqî yanî. Berxa me evana mere mere di di adarê wan de nîsanê de wexda çûçikin şitlin qelem in. Mere tîne mere ji xwe re diçîne îja mere wan av dide. Erê buharî buharî giş dibişkivin giş pelê wan şîn dibin. Erê îja wexda ew jî sê sal in ana ev rez biçûk e hîna nihê ev evêya îsal sala di dayê. Sê sala dimîne rez erê îja sê sala mere îja mere tirî jê difiroşê mere pela jê difiroşê mere li ser direziqê ji bîra behrî mere av dide. Anha işk bûnê. Ji ber qirê û ji ber cemedê ana işk bûnê ne mîada wan ê. Buharî îja buharî neh dikeve kemala xwe giş dibişkivê dibe mîada pelê wan ê tirî mere jê difiroşê. E ew jî wextek jêr heyî ji firotina pela re. Erê îja heya mere mere defakê du defa jê difiroşê mere nema difiroşê ji bona tirî ji bo bê xetandin ji bo rolê nexînê.